Belê temaşevanên hêja aloziyên di navbeyna Hoza Cibûr û Hêzên Berevaniya Niştimanî li Hesekê berdewam e. Şêx Ekrem Mexşû şêwirmendê Hoza Cibûr ji Hesekê li gel min dibe. Silav bo te Şêx. Şêx niha ez dixwazim destpêkê de bizanibim problema di navbeyna nîzamê de, problema di navbeyna rejîmê û berevaniya niştimanî de berdewam dike? Dem baş were ez Ekrem Mehşûş ez ne şêx im. Bêguman pirsgirêk di navbera tenê ne tenê artêşa û navbera grûpa Berevaniya Niştîmanî, navbera grûpa Berevaniya Niştîmanî û rejîmê de ye. Baş e kek Ekrem yanî nuha mala berpirsê berevaniya niştimanî Ebdulqadir hemû hatiye dewrpêçkirin gelo ew hîn li Hesekê maye yan jî derkeftiye? Belê ya rastî pirsgirêk ev 13 meha borî ku mehek û sê roj bûne di rastiyê de jî em berdewam nîzam ji me daxwaz dike ku rewşê aram bike ser esasê ku beriya Zêdetir ji 15 rojan derketiye li gorî ku ew zanyariyên giyanê me ji aliyê parêzgar û lê di rastiyê de piştî wê hat piştrastkirin ku li wir derneketiye û li wê de ser biryarên dewletê xwe dibîne yê dewleta Sûriyê û dawiyê de jî di rewşa Dêra Zorê de jî Me xwest wan jî ji me xwestin ku em aram bin, em wek Hoza Cibûr me doh ji me re piştrast bû ku li wê de ye û li baregeha xwe ye ku li taxa Xerbî ji bajar di nav çargoşeya ewlehiyê de ye û ew û otombêlên wî ku diçe û tê jî diçe cihê nan yê ya otomatîk ku di jêr destê rejîmê de ye, her wiha êrîşî ser firnê dike û û nan bi hêzê werdigire. Kek Ekrem çê dibe çê dibe ku belê çê dibe ku rejîm li aliyekî ji we re dibêje ew bi xwe derketiye ji xwe rejîmê gotiye divê di nav çar roja de ji Hesekê derbikevin naxwe dê werin girtin li aliyekî jî ew kes hîn li Hesekê dimînê û peywendiya wî jî bi rejîmê re dewam dikin. Belê, belê bêguman peywendiyên wî bi bi gel hin aliyên rejîmê û dezgehên hewalgiriyê heye. Di rastiyê de jî ew sûdmend bûn bi pareyan jê di rastiyê de her wiha Serkirdeyê serbazî jî destpêka wê pirsgirêkê hat guhertin ku ew jî alîkar bû di gel wî de û elesas ew jî hatî girtin lê di rastiyê de li gorî zanyariyên me ne rast e ev yek ku ew jî lawaziya rejîmê nîşan da li ser asta kesî Li ser wê asta wê berevaniya ne niştîmanî di parêzgeha Hesekê de her wiha ew dezgehên rejîmê nikarîbûn wî derxistana ne bi guftugoyê û ne bi bihêzê jî û ev yek jî piştrast bû ku lawaziya rejîmê derket ku ew bi xwe li Hesekê ye û nikarîne wî derxînin û pênc baregehê wî jî hebûn ku çar jê hatine kontrolkirin yek jê maye ku du efser û baregehek li wê de ye û di rastiyê de nikarîn wî ji bajar derxîn heta bihêzê jî. Nikarin ku. Bi tankeran jî çûn ser wê bi tankan lê nikarîbûn yek fîşek jî bernedan, nikarîbûn wî derxistane ew hêz bi vala vegeriya bê ku çi encaman bi dest bixe heta îro jî nikarin wî derxistin. Kek Ekrem niha rejîmê soz dane Hoza Cibûr û Hoza Cibûr bi xwe jî hin daxwaz kiribûn ji bo ku rewşa ram bibe li Hesekê. Rejîm bo çi ew sozê ku dane gelo cîbicî dike û ger cîbicî nake bo çi nikare cîbicî bike? Belê, ew lawaziya rejîmê nîşan dide ku di biryarên xwe de cîbicî bike. Heta ji Wezareta Bergiriya Sûriyê jî peywendî hebû û ku ew jî ji karî wî dûr xistin û bedîlî wî jî li cî wî dênin lê nikarîbû li cihê wî rûnê ku Ebdulqadir Hemo serokê navenda neniştîmanî ku bedîlê wî jî ew jî nikarîbû Ku navendeke din, şaxeke din li cihekî din veke ne ew cihê ku Ebdilqadir li wê li wê cihî bû di rastiyê de. Lê ji aliyê hin berpirsan jî biryaran bi cî nakin ku dema her karekî serbazî ku dema ji Ji Şamê çi biryar tên ku hêzeke serbazî tune bi li wê navçeyê ku ew jî bi bi dorpêcê dorpêça wî bikin lê di rastiyê de ew jî heta niha tu cam tune bûn jê û piştî wê jî ku wek wek Hoza Cibûr jî dê di gotinek me dijî hebe û hêzek me jî Dê bikaribe têkeve wê cihî di wî derxîne lê hin dibistan li wê de hene, xaça sor li wê de heye. Heta roja îro em wek hoz, wek welatiyên Sûrî em dibînin ku lawazî di biryarên rejîmê de heye ku Hêzê bi kar nayne yan jî hêzê ji bilî hêzê jî ku nikare vî kesî ji cihê wî ku ne baş e jî bi navê berevaniya ne niştîmanî dûr bixîne. Birêz Ekrem yanê ew Ebdulqadir Hemo li Hesekê ye. Hêzê wî li Hesekê ne. Yanî ev tê vê wateyê ku problema aloziya di navbeyna Hoza Cibûr û ev hêzên ku bi Ebdulqadir Hemo ve girêdayîne dê berdewam bibe, alozî dê berdewam bin? Belê, me daxwaza me ya sereke ew e ku ev kes nemîne Ebdulqadir Hemo ku gendelî li Hesekê kiriye ku ev deh sal in ji destpêka krîza Sûriyê heta niha diziyê dike û pera ji xelkê distîne bi riyên nerewa û malên welatiyan û otombêlên wan û Mal û milkê wan werdigire û her wiha ji bilî wê jî kuştin û û ku goreke bi kom ya li heman baxçeyê wî heye, li heman mala wî heye ku kes kuştine yan kesê ku nêzîkîn wî jî pismamê wî ne û ku zarê birî wî jî û jina wî jî ev kesên nêzîkîn wî ji ji pêkhateyên din ku pera bi biriyên ne rewa ji xelkê disîne û 32 şiqe li ji wan pêkhateyên li ji Kurd û Ereban ji Xiristiyanan bi dest danîn ser ewên ku derketine yan jî geşt kirine ji bo derveyê welat dikevin malên wan de û dest danîne ser bi hiceta ku ev jî ne li vê de ne heta niha jî otombêlên xelkê li cem wan desteserkirî ne bi bi bahaneyên cuda, cûrbicûr, her wiha pera ji wan xwediyên dikanan digirin ser asta ew besteyên ku li nav bazaran danîn yên fêkiyan yên. Ji wan jî werdigire ku li nav çargoşeya ewlehî de ku nêzîkî wê den divê ku ji Ebdulqadir Hemo re pera bidin çi cihên caw bin, cihên pişsazî bin, dukanên ku xwarinê jî difiroşin. Divê hem pera bidin heme destî wî den û rejîm jî ji xwe re lê dinere ku ji bêrîka xelkê digire. Her wiha ji firna alî jî 300 rebteyên nan ji wan diste û ji derve difiroşin li bazaran. Ew jî li pêş çavên rejîmê ku kesek ji wan nikare nêzîkî wî bibe. Belê xwe jê dûr dixin, jê ditirsin. Her wiha endamên wî jî ku digihên 40 kesî di rastiyê de ji kesên herî xirab in li nav civakê de ku muxederata û diziyê bi kar tînin ku ew çargoşeya ewlehî hemî gendal in. Belê gelek spas Şêwirmendê Hoza Cibûr Ekrem Maxşû ji Hesekê li gel me bû.